Temaşevanên hêja me ji kampa Serê Kaniyê em hatin kampa Waşûkanî. Her du kampên koçberan e. Îro ji xwe hûn dizanin civîn di navbera koçberan, komîteya koçberan, rêveberiya kampan û şandeya asayîşê cîgerê berpirsê asayîşa Hesekê ji bo mekanîzmeya vegerê. Ji xwe li gorî nîqaşan diyar e ku wê ji heftiya bê êdî veger têkeve rojevê. Ew ê veger dest pê bike. Niha em dixwazin bizanibin nerînên koçberan çi ye. Em ê hinekî li vir du dayik li vir in. Em ê hinekî derbarê ew çawa vegerek çawa xwestine. Hûn çawa ne? Elif selin sax bin. Niha me dî cîgerê berpirsê Asayîşa Hesekê Siyamend Efrîn serdana we jî kir. We vegereke çawa jî xwest? Me vegereke bi ewle, bê tirs em vegerin serbest malê xwe. Me ev tişt jê xwest û yanî em dixwazin ku em vegerin, em vegerek bê tirs vegerin. Em vegerek bi rûmet vegerin. Vegerek bi serbilindî vegerin. Em vegerin malê xwe. Yanî erê rast va heft sal em li vê derkê jiyan dikin bes em dixwazin vegera me vegerek yanî serbilandayî bê. Vegerek bi rûmet bê em vegerin malê xwe û bê tirs vegerin malê xwe. Çi ji we re got? Yanî ji me re got ku înşallah ku hûn ê vegerin heftiya bê înşallah hûn ê vegerin û serbest vegerin malê xwe û kêfxweşî bin înşallah. Belê, belê, belê. Gelek spas hêviya me jî ew e ku hûn vegerin. Tu bi xêr hatiye. Xêra Xwedê li te be, sax be. Tu ji serê kaniyê ye? Ez serê kanî bû heft salê me dibê ku em xeymê weş û kanî de me. Em dixwazin îro hevalê Siyamed hat we'dek xweş da me. Got hûn vegerek got hebe lazim vegerek cemaî be. Got hey xaniya we jî xerab bibe hûn kanin konekî de bin hûn li ser erd û erdê xwe bin. Mala te li wir çawa ye? Mala min wellahî yekî mesûl ji riya ewil de tê de yî û hîn cihê xwe de nefsa wî tê de yî. Hêviya me jî ew e. Em ê bipirsin mala te jî çawa ye niha li wir? Mala min haya me ji tişkî tune. Yanî ana roja ewilî em derketin ku mala we teyareyê lê xistî û jê pê ve kes neçû û kesekî neçû nedîtî. Yanî min nizanin zilamê min wefat kirî û layê min biçûçik e. Yanî em neçûm lê nenêrî. Belê, belê. Hêviya me jî ku hûn zûtirîn dem de vegerin. Înşallah em ê zûtir vegerin û ser mala xwe, erd û milkê xwe û înşallah em ê ava bikin. Tevê teyareyê lê xistibê jî bes em ê herin ava bikin. Ekîd pêşiya me havîne ku em konekî tê deynin, tişkî tê deynin înşallah em ê ava bikin. Em ê vegerin malê xwe ava bikin. Belê gelek spas bo. Sax be. Vegerek bê tirs. Belê ev nerîna du dayikên koçber in. Dibêjin me nîqaş bi cîgerê berpirsê Asayîşa Hesekê Siyamend Efrîn kir ku vegereke bi ewle dixwazin. Ji xwe hûn dizanin ku plana vegerê ev çend roj in hatiye dayîn. Dê sibê civîneke berfireh bi Komîteya Koçberan re bê lidarxistin. Ew civîn wê kî tê de hezir be? Ew ê nûnerê Serokê Sûriyê yê ku li ser plana peymana 29 Çeleyê ku di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk ku ew tê de ye, ew ê tê de hazir bibe, her wiha ku ji heftiya bê êdî plana dayîna vegera koçberên Serê Kaniyê ji bo Serê Kaniyê.